Îro roja vejînê ye, îro roja vejînê ye, vejîna Xwedayê me Îsa Mesîh. Mesîh vejî, Mesîh rabû, bi rastî rabû û em jî vê re rabûn û derbasî jiyana her û her bûn. Belê û em şahîd in li ser vê yekê, em şade ne li ser vê yekê. Bi rastî em ne li pê kesan û ne li pê olan diçin, lê em pê Xwedayê yê ku em ji mirinê rizgar kirine em pê wî diçin, ji mirinê nifiran û kînan û ji hemî tiştên xerab yê ku em jê rizgar kirine, em pê wî Xwedî em diçin û em rûmetê jî didin navî wî. Û navî wî jî Îsa Mesîh e, yê ku gotiye, Bavo, bavo, ji wana re biborîne, ji ber ku ewna nizanin çi dikin. Di vên rojên pêroz de ez ji Xudan dixwazim ku Kurdistan bi tevahî ji mirinê, nifiran û kînê rizgar bibe û milet jî ji gotinên ne baş ê ji wan derdikeve Xwedayên wan jî ji wê yekê azad bike û bi Mesîh re ji nav miriyan rabe, de ku jiyaneke bi aşitî bi Xwedê re bijîn. Demê em nifiran û kînê di nav xwe de çêdikin, hew hizirina me dikuje û me ji Xwedê ve dûr dixe. Û demê em ji Xwedê ve dûr dikevin, aşitî di nav me de namîne. Ji ber vê yekê Îsa Mesîh jê re bê rûmet di Mizgîna Yuhenna de beşa 13 û jimara 34 35 got, yanê dews 3 34 35 got, got ez temiyek nû didim we, ji hevdu hez bikin wek ku min ji we hez kir, hûn jî ji hevdu hez bikin, bi vê yekê hemî wê bizanin ku hûn şagirtên min in, eger hûn ji hevdu hez bikin. Îcar em wek şagirtên Mesîh hatine vexwendin ku em ji hevdu hez bikin û wek zarokên Xwedê jî ji nifiran û kînê dûr kevin û wek bahwermend jî em hatine bankirin ji yaliyê Xwedê ve ku Xwedan bi riya me û bi riya mêjê me û lavên me vê tariyê, vê nifirê hatiye ser miletî me û ser erdî me ku Xwedan me bi karanîn bînê, bi riya me hew şerê ruhanî vemirînê, wî şerî ruhanî em li ber miletî xwe ve li hember wî şerî ruhanî bi mêj û lavayên xwe biskinin û ji Xwedê ve hêz îtê û ji Xwedê ve serkeftin îtê. Îcar îro roja vejînê ye, îro roja vejînê ye, vejîna Xwedayê me Îsa Mesîh. Mesîh vejî, Mesîh rabû, bi rastî rabû û em jî vê re rabûn û em şahîd in li ser wê yekê û em şade ne li ser wê yekê. Û Xwedan we tevan pîroz bike bi navê Xwedayê me Îsa Mesîh. Emîn.